Temaşıvanın hija girdayı bir yara parlamentoya Türkiye ya şandıran serbazan bu Libya'yı parlamenteri HDP'yi Rahayi Nusrettin Maçinji Ankara'l gelmene silav Briz Maçin de despek ederiz bir persevikim keke Nusreddin HDP dengi ne xeyr bu şandıran serbazanda eğer kuvve veki dengi ne xeyr da çubu. Veki ra geçti zana me ev tezkere da neyni da AKP MHP nizike 4 sale mejin şere ku rojelata navin da dimeşe divi şere da konsepta şer da behevdu kirine do mejin Irak'e Suriye, Rojava'yı, Kürdistan'ı, İrozi, Libya'yı, Cardi, serbazar derkistin şereki le Basra hatta ni Rojalata gre sipi heye le vir şereda Türkiye'de bezi ezivi şereda heme ezivi pazarda heme ezi vi parvek kirine da ezi heze kime jubovi em ev şer ev politika AKP der ve velatu u hundre velat politika ku dimeşinin em de ben galatiye eva tekçune ujgu Suriye'da tekçu vicare da savet Libya Libya'zı emzanın ku veki Tunus veki Çat veki Cezayir veki embejen Mısır İsrail Yunanistan priki ali devlet ev avka Türkiye helvesta Türkiye embejen jira da bejen ulusal mutabakat hükümeti pişkiriye kududun vanan ava galet dibinin her izede embejen Hafter Libya heye dura eşirin heza siyemin ev mutabakata nete ev mutabakata netevzi ve ki kongre ki neteve çeynekre yani mutabakata ki Çin'e bu ya her izede Van'ın nizike ihvanın jubovi ev çete veki Daesh, El Nusra, El Kaide, Jirade Bicin Milli Suriye Ordusu, Özgür Suriye Ordusu Van'ı Türkiye, Lisser Türkiye dişeyinin Libya'yı asker dişeyinin çünkü berezi çek dişeyandın ama Beri ku meclis bir keve tatili vi demi ve ki klifeki yasayı danpe vi carizi tezkere hat. Keke Nusratin duhazım ve eke bizanı bim nuham. Li Türkiye, parlamentoya Türkiye ev bir yargırt. Li çend serbaz ve bin nişandın. Bu ki deri ve bin nişandın. Ev serbaz ki ve pek verin. Parlamentoya Türkiye agahdariya ve jijve eke tüneye. Yani rola parlamento ye brasti chiye gavaku serokomar bxwe bisere xwe biryara vaqqa babetan dedi. Yani rola parlamento ye chiye biryara ki verdi gre bes na veruka ve biryare hemi jali serokomar ve teda girtin ve ki parlamenter hun ve ki çava denerkhin. Rasta jugu ad bankrna meclis ve ki revşaki avartada berhanizi ne ülkeye, ne kanun, ne kanuniye. Tüştü ku li meclis eden bejin ne işçare kırın, ne dağfaz kırın, sarı komar dama ku bu kaza u gor dağfaz evi meclis bicive ava ne razda. Em lüvedaninin, em dibin ki AKP, MHP parlamentoda parlamentoda avkavaneye, praniyavaneye u her du partizi de rojelata navinda konseptteki şerda behevdu kırna. Ev yekemin hember Kurdu Kurdistan'a adüemizi le patrol u gaz Basra'yı bigri hatta ni rojelata gresipi. Debe ku ez vi pazarı da heme. Yani veki politikayı ki emperyal demeşine jibuvi
tiştî ku ji me were em hem parlamento hem derveyê parlamento raya giştî şiyar bikin em raya giştî ev bedela vî şerê ku îro qeyrana aborî li Tirkiye heye her ro em bêjin intihar çê dibin her ro bêkarî zêde dibe her ro karsaz Keke Nusretîn her veha min dixwest ez vê pirsêj te bikim. Niha İYİ Partî û CHP her tezkereyê ku hatine pêş parlamentoya Tirkiye ji bo şandina leşkeran, bo şandina serbazan derveyî Tirkiye taybetî başûrê Kurdistanî Rojavayê Kurdistanî dengên erê dane. Vê carê dengên nexêrdan, dengên nadan, li gora bahweriya ve prosesekî nû li parlamentoya Tirkiye dest pê dike ku CHP û İYİ Partî dijî şandina serbazan derkevin vêce hûn çawa dibînin? Li başûr û Rojava da wekî hember Kurdan bû ji bo wî nijasperest Tirkan vî warê da biheranin yani siyasî partî pergalê rejime veki dama ku mesela Kurdan be hemû dengê xwe yek dikin. Lê vî carê ev Libya veki alaka wan bi mesela Kurda tune. Ji bo wî ew zî tehlike ku mezin dibînin ku Libya mîna ewkî nabe. Veki em bêjin Rojavayê Kurdistanê nabe. Alî tevamê aliyan devletê wan henin. Kurdan devlet ji bo ki devletê wan tune em bêjin tenê başûr ew zî wekî federasyon ji bo wî pazariya wekî li ser Kurdan bi hêzê navnetewera pir ewk dide em bêjin tawîz dide pir ewk dide dijî Kurdan şer dike dijî polîtîkayekî Kurdistanê pek tîne lê Libyayê da CHP zî fêhm dike û em bêjin İYİ Partî zî hemû fêhm dikin ki vî şerê de ew ê Tirkiye têk here. Kek Nusretîn her wiha min dixwest ji vê vê pirsêj te bikim niha. Biryara Netiweyên Yekgirtiya Civata Asayişa Navdewletî heye ku rêkirina çek bi xwe bo Lîbyê neyasayî ye. Ji xwe weke serbaz beşdarî kirin di wir de tiştekî neyasayî ye. Tirkiye bişandina serbazan bo Lîbyê bo bişandina çekan heta bişandina çekdarên opozisyona welatekî din yani ev ku wekî yani milîşiyatên ser bi Sûriyeyê ve êgûdê rê bike wê derê gelo ev çendî asayiye di parlamentoya Tirkiye'de parlamenterên Tirkiye vê pirsê ji xwe dikin ku mafê Tirkiye heye serbazan, çekan, bişeni welatekî ji bo ku şer li vî welatî berdewam bike. Yani ew kî muhalefet dikin em bêjin wekî CHP û wekî Partiya Baş İYİ Partî nerast nabînin dibin ki em bêjin herişekî hember Tirkiye pek natiye. Herişekî hember Tirkiye pek batana mezî pişkirî meyê bidana. Lê AKP û MHP dengê wî ji bo ki zêde ye kîjan partî em bêjin rexneyê erînî bezî, rastekin bezî ew gora prosedura xwe bername xwe tev digerin û konsepta wan zî li ser şer û em bêjin hilbijartiyê nijasperest dixwazin hestê wan bilind bikin. Ev polîtîka AKP ev e lê welata em zanin ku ev polîtîka wan rastekin de civakê de jiyanê de têk çûye ji bo wî hedefe dibe ku em hilbijartinekî pêşwext bikarbînin lê AKP û MHP ev dev jê bernedin ev pêvejoya şerê Lîbyayê zî ev çend sar berdewam bike şer bi rastî zî wekî em bêjin Misir wekî em bêjin Rojhilata Navîn Ukrayna û wekî em bêjin anazî Iraq Sûriye bû anazî giraniya wî çû ewkê Lîbyayê ava postmodern şer kî
وی ولاتی وی آخه دا برداوام دیکه اف پست مدر شر دا کی الیکار کیه کی متفقه هف دویه اوز پرزیده نزلاله لی مثلا لیبیا دا هنکی امبیجن ولاتی افریقایی او کوان هلوه سوانانا بولیه امبیجن سرو کومار رجب طایب اردوغان ایوار به ترامپ را به تلفون هفدیتنه که پیکانی امزانین که اسرائیل مصر وکی یونانیستان به هفر تفدیگرن مصر بله شده عربیستان وانان به هفر تفدیگرن جبوی شر شرکی درجه بمشه و براستی هر ولاتی دا وکی امبیشن عراقی دا وکی نواندوی دا ونجیزانن درو برای بویر بون او کرن لسر ایرش کرن کنسولوسا امریکای وکی ایران دا سرهلداننن امبیشن بله که کنسولوسا سوریه جخو آلوزی بردوامه وی جاره لیبیا جاوک بو یعنی حرام کی بر فرادا شر پیشیا گلانه بانگامه شر مرنه، شر کشتنه، شر کشباریه، شر خیزانیه، بله. شر سردستانه و اوکه. وکی شر پازاره، جبوی ام دیجیوی تسکرینه. بله، سپاس پارلمنتری هدپی رحای نصرتین ماچین کش انقره تلگلم. سپاس تکم بشتروانی وره و گودروانی وره.